Bi navê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD silav û rêzê me ji bo dîwana kongrê, ji bo serokê enternasyonal, ji bo tevahî beşdarvana silav û rêzê xwe pêşkêş dikin. Em wek Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li ser prensîbê aştî, aramî, edalet û wekheviyê salên dirêj em têkoşîna xwe dimeşînin. Dema ku aloziya Sûrî dest pê kir, me pêşengtiya proja Netewa Demokratîk a Gelan, jiyana hevbeş û biratiya gelan kir. Û em nebîn terefê şerê di navber hêzên desthilatdar de. Û me êrîşî kesî nekir. Em ji bo aştî û aramiyê me têkoşîn kir. Ji bo ku em hemî gelê ku li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê em bi hev re jiyan bikin me têkoşîn kir. Ku em li Bakur Rojhilatê Sûriyê heft netew em jiyan dikin bi hev re. 5 milyon xelk li wê herêmê jiyan dikin. Lê li ser me êrîşên mezin çêbûn. 2012 Cebhet Nusra êrîşî me kir. 2014 Daeş êrîşî me kir. Êrîşî Kobanê kir. Lê me berxwedanekî mezin ji bo mirovahiyê me li Kobanê meşand. Şerê li hemberî Daeş û grûpê tundrew me 10,000 şehîd zêdeyî 20,000 birîndar me dan. Lê piştî şerê Daeşê li ser herêmê me ê aram, li ser herêmê me ê ku bi mozaîkê gelan me bi hev re jiyan dikir, ji aliyê dewleta Tirkiyê li ser me êrîş çêbûn. 2018 êrîş li ser Efrînê û Girê Spî serê Kaniyê çêbû. Li ser hemû pêkhatên Sûrî êrîş çêbû. Li ser jina êrîş çêbû. Ji bo wê sed hezara miletê me bi darê zorê ji malê xwe derketin û niha di çadira de jiyan dikin. Guhertinên demografîk li herêmê me çêbûn. Dîroka 2000 sal a herêmê me hemû talan kirin. Bi hezara jin hatin girtin, hatin îşkencekirin. Û ji bîstê mehê danê carekî din êrîşa balafira li ser herêmê me dest pê kiriye. Ev êrîş bi 50 balafirên leş 50 balafira balafirên leşkerî û 20 balafirên keşfê dest pê kiriye. Tevahî herêmê me niha di bin qesfekî mezin de ye. Bi deha însan jiyana xwe ji dest dan. Ragihandin armanc hat girtin. Tevahî em bêjin saziyên ku civakê xwe li ser jiyan dike hatin bombebaran kirin. Ji bo wê îro li herêmê me êrîşekî qirkirinê tê meşandin. Ji ber em Kurd in em tên qirkirin. Ji ber gelê Bakur Rojhilatê Sûrî li hember Daeş berxwedan kir ji bo wê ser me êrîş heye. Û ev êrîşa li ser herêmê me carek dîtir Daeş xwe rêxistin dike, Daeş zindî dibe êrîş lê dike. Piştî vê êrîşê Daeş naketiye tevgerê. Bi dehezara girtiyên Daeş û malbatê we li herêmê me hene. Tirkiye hêzên ku kampên Daeş diparêze, dewleta Tirkiye bi balafira li we hêza dixe. Ji bo wî jî tevahî hêzên navnetewî, civaka navnetewî berpirsyar e di ber van êrîşa de. Em ne bi şer re ne, em bi çareseriya siyasî re ne. Di çarçevê Yekîtiya Axa Sûriyê em çareseriyê esas digirin. Ji bo sîstemekî nenavendî û destûrek demokratîk em têkoşîn dikin. Ji bo mafê gelê Kurd û tevahî gelan em têkoşîn dikin. Ji bo azadiya jinan têkoşîn dikin. Bi sedan jin di berxwedana hember Daeşê de nê jiyana xwe ji dest dan. Îro jinên pêşeng hedef tê girtin, balafira têne qetilkirin. Hevrîn Xelef, Zehra Berkel, Zeynep Saruxan, Jiyan Tolhildan. Evane hemî bi balafirên dewleta Tirkiyê hatin qetilkirin. Vana hemiya pêşengtiya berxwedanê li hemberî Daeşê kir. Ji bo wê em ji we dixwazin hîn piştgiriyê bidin ji bo rawestandina şer. Ji bo aştiyê û çareserî çêbe pêwîst e şer rawestin. Em piştgiriyê dixwazin ji bo qedexa hewayî ser herêmê me çêbe. Em piştgiriyê dixwazin ji bo çareseriya siyasî ji bo hemû gelê Sûriyê. Em dibêjin na ji qirkirinê û şeranê em ji bo aştiyê û têkoşîna siyasî em her tim amade ne. Me êrîşî tu kesî nekiriye lê kê êrîş bike em ê xwe biparêzin. Mafê parastinê mafek rewa ye û em ji we carek dîtir ji tevahî sazî û rêxistinê ku li vir amade ne, ji birêz serokê Sosyalîst Enternasyonal em piştgiriyê dixwazin ji bo rawestandina êrîşa li ser gelê me. Silav û rêz ji bo we. Em serkeftin dixwazin. Thank you very much. Thank you.